Birêz Mahabat Tezyanî nûnerê ENKS'ê li Şamê gel me ye. Kek Mahabat dema baş Kobanê di dorpêçeke xerab de ye. Hewlên we li gel hikûmeta Şamê hene ku ev dorpêça bê rakirin? Sibha we jî bixêr, silav û rêz ji we û temaşevanê we yê hêja re. Bêguman mesela me Kobanê taybetmendiyeke wê heye, dorpêçkirî ye. Ew dorpêç fişareke mezin li ser kesûkar û miletê me dike. Hewldana me ne bes ji berî Kobanê tenê ye. Em peywendiyan bi her alî alîkî agadar dikin, her alîkî berpirsyar çi di asta siyasî de bê, çi di asta desthilatê de bê, çi di asta diplomasî de bê, em hemî peywendiyê xwe û karûbarê xwe dikin ku em karibin vê agirbestê dirêjtir bibe û peymana hîjdehê çira didwa herê serî û çareser bibe pirsgirêka tevaya miletê me. Kek Mabat, heta niha ew hewlên we Rast e pirsgirêk gelek in lê mebesta me rewşa Kobanê ye. Hewlên we gihiştine encamekê? Encam diyar berdest tune ne lê hewlên rojane ne. Yanî qonaxa dawî duh bû, duh saet sisiyê esir çarê esrê bû. Kek Mabat, niha mesela pêwîstî zêdetir bi vekirina korîdoreke mirovî heye bo gihandina xwarinê, avê, dermanan. Gotina Şamê li ser vê rewşê bo we çi bûye? Ti yanî taybetmendî nedane tiştekî zanyarî ber dest. Em rast bin miletê xwe re. Lê hemî tişt fişar tê kirin. Ew fişar û daxwaz. Yekemîn tişt kirîdorek be. Ew kirîdor însanî bê. Ew kirîdor ka em karibin bigihîne miletê xwe li Kobanê. Em agadarî hemî tiştî ne di wê meselê de. Lê heta niha tiştek nexistine dest me wê ev mesele çareser bibê. Em bi guman in mesela dirêjkirina dem ya agir rawestê wê mecalekî vekê ji me re ku em karibin di wî babetê de jî karekî. Niha agir rawestîya ye, hinekî agirbest jî heye. Yanî agirbest heye mebesta min rin ranewestiya lê agirbest heye. Înternet çima qut kirine? Kareb çima qut kirine? Kingê vana bidine xelkê? Tiştekî berdest tune bi rastî. Yanî em hemî jî wê wada xwaza dikin ino ev dorpêç kirîdor cê re vebin, telîfonê xelkê bi kar bênin, av û kehrebe. Pêwîstiyê jiyanê ye, meseleke însanî ye, na ne meseleke yanî fişarên siyasî, kar û bar, biryarên eskerî ciyawaz in ji meselên însanî. Heta tu avekî qut bikî û tu kehrebekî qut bikî, tu înternetê qut bikî ev divê çareserîk bi lez jê re were kirin. Te got duh herî dawiyê me duh saet sê û gel wana yanî herhalde evekî we gotûbêjên we hebûye. Hîç sozek nedane we yan hîç sedemek nîşan nedan? Mesal ne di destê alîkî tenê de. Yanî krîzeke krîzeke mezin e. Em li ser hemî babeta kar dikin. Em bi rengekî fişarekî baş li ser hemî kesî û hem her kesî dixine di agadariyê de. Ino bi zûtirîn wext Ema tu bêjî û demek dane me, filan saet, filan roj. Em bi çi kartekê fişarê dixine ser ana kek Mahabad? Çi karteke fişarê dest we de heye? Karta fişara me karteke siyasî ye, diplomasî ye, peywendiyên di gel xelkekî de ne. Em hemî kesî yanî ew dibakine me, li ser asta diplomasî dibakine me. Ka nêrîna me çi ye, daxwazên me çi ye? Yekemîn daxwaz em dibêjin Ev agirbest dirêj kê û pirsgirêk bi tevayî çareser bibe, ya fişara herî sereke em di hundirê civatê xwe de dikin mesela Kobanî ye. Mesela Kobanî divê zûtirîn wext de kirîdoreke însanî vebe. Baş. Gelek spas dikim bo birêz Mabat Tezyanî, nûnerê ENKS'ê li Şamê.